Dîmenên çarenivîsê jinavçûna hezaran masiyan e û bi hezaran masiyên dîtir çaverêya rizgarkirinê dikin. Çunkî heftiyeke bi temamî ava rûbarî hişk bûye. Li vêre çend welatiyekên gundê Sergelî li Akrê li ser rûbarê Berê Şû bi hewara rizgarkirina van masiyan hatine da ku ji navçûnê rizgar bikin û veguhêzin bo cihekê dîtir. Hepku ser ve rexê gundê Dînortê sedeka mezin a çikire hikûmetê. Ev 34 sala sedeka mezin a çikire. Eger ew sede berda bose îhtîmal ev masiye holê nehat banê. Karesata rabû teqrîben mixabina van masiye. Xer masiyê ciwan in. Eger hikûmetê çi harîkarî nekir û ku biben. Eger xir vekiribûn birbana sedê daş menfîetekî de helê bînin. Her çend e Sikirê Dînartê kêmtir ji 500 mêtran yê dûr e li vî rûbarî, lê bi gotina xelkê vê deverê ew av jî li ser nehatiye berdan. Lewra masiyên rûbarî hemî ji nav çûne û kesê xwe lê nekire xudan. Heve 10 roja êre eşik bî heta xwarê. Nanî masî di hesaba dinê de. Meke binê milyara ji renge wê vetirî ji bît. Me dût qeder halê xwe û xelkê gund e me teqsîrî nekiriye. Me yê rakirin me sîtlê sibxê û me yê rak yê pir kirin masiyê sax me yê kiriye seda dînartê me yê kiriye geliyê zinta cêt kûr. Bes eva hişik bî çû em daxwaz li hikûmetê dikeyn berdana sedê zêdetir biketin. Nanî eva lêre hişik bî çû ew hem mirin ev masiye. Bes bedaş nanî zûra xeter e. Heke bernedet yê xwarê ji dê çin. Her çend e demê hefteyekê hişikbûna ava rûbarî ser heldaye û rojane bi dehan hezar masî dimirin. Lê tanûka aliyên hikûmî û rêveberiyên peywendîdar seredana vî rûbarî nekiriye û çareserî bo nehatiye dîtin. Çunkî hişikbûna rûbarî û kêmbûna evê avê ne bi tenê masî ji nav birîne. Belkî hezaran ajalên van gundan di nûke de pêtivî bi avê heye. Dilbirîn Gazî Kursat News Akrê.